Em wek Heyva Sor a Kurd li Herêma Şehba ev çend proje dema ke me dest pê kirine. Yek ji proje herî girîng ev projeyê kanalizasyona Kampa Berxwedan Serdemê ye. Ev bi giştî wê nêzî 5000 metr kanalizasyon were temdîdkirin li her di kampa. Nêzî 7000 însan wê sûd jê bigire, feyde jê bigire. Ev proje bi alîkariya Munezeme German Doctors wê were tenfîzkirin, wê were alîkariya were dayîn û bi tenfîzkirina Desteya Şaredariyê Gel li Herêma Şehbe em spasiya Munezemê dikin German Doctors.